Weke Partiya Doza Azad ya Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê van hêrişên PKK bû ser hêzên pêşmergeyî. Herweha rêpêdan yan jî xweşkirina rê bû dagîrkirina axa Herêma Kurdistanê, biçûkkirina sinûran çawa dinirxînin? Belê, Bismillahirrahmanirrahim. Em wek Hudapar ev êrişa PKK li ser hêzên pêşmerge em serî dem şermezar dikin. Sersaxiyê li tamamê gelê Kurdistanê û rêveberiya Herêma Kurdistanê dikin û birîndara re jî başbûnekî bilez em dixwazin. Bi rastî li gor dîtina me ev çend sal in PKK ji roja ku derketiye meydanê li kîja deverî tevgeriyê cî girtiye li wê derê aramî têk çûye. Li wê deverê belkî hincet û behane ji bo operasyona dane destê wan dewletê ku li wê deverê ne. Divê çend sal e yanî we jî bi rastî awayekî zelal û ronî we anî ziman di vê nûçeya xwe de wexta ku serkirdeyê PKK'ên reviyan hatin li ser wê xaka Herêma Kurdistan belkî wek lazim bû wek penaber tev bigerin lê wexta ku lawaz bûn wexta ku Belkî yanî ihtiyaciya wa pêwîstiya wa bi alîkariyê hebû. Dawa alîkariyê kirin gotin destê biratiyê dirêj me bikin lê wextê ku napê wa erd girt wextê ku hinekî bihêz bûn wek dagirkeran tevgeriyan. Ne bi tenê li Herêma Kurdistan li ku derê ku wê hêzê di xwe de dibînin Li Kurdistana Sûriye jî li Rojava jî heman tiştî kirin. Li wê derê ew Kurdên ne PKK'yî ne. Birêz wan jî Azad. qewirandin ji wê derê Birêz Zekeriya li vê derê pirsek dihête pêş di dema pêvajoya aştiyê de şertê pêşînê hikûmeta Tirkiye ew bû ku Gerîlayên PKK'ê seranên wê bihên li Qendîlê bi cih bibin, ji sinûrên Tirkiya derbikevin. Wê çaxê ev qusîriyekê nîne li ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Desthilata Herêma Kurdistanê ve ku hîn jî weke Partiya Doza Azad gelek ji Partiya Demokrata Kurdistanê nêzîk in. Ji bo ku rojekê ji rojan weke roja evrûkê bibine bertek û her wiha rêxweşker ji bo cêbecêkirina planên dijmin. Ev jî qusîriyek nebû. Ez bawer dikim di pêvajoya çareseriyê de eger we şopandiye me jî yani ew rêya ku dabûn ber xwe me gotibû ji vê bi vê rêbazê çareserî dernakeve. Lê yani fikarê min hebûn, gomanê min hebûn ji bo PKK çima? PKK li ser sozê xwe nasekine. Yanî mexsed çi bû ku PKK çek dêne yan jî kesên xwe çekdar derxîne derveyî sînorê wê çaxê li ser vê bazarê yanî wê şer bisekiniya wê rê û rêbazên siyasî wê çareserî li kêşeya Kurd bihata gerandin. Lê piştî ku 103 belediye û 80 kursî di parlemanê de jî bi dest xist PKK Cardî rê li ber HDP'ê girt û rêbaza şer û bikaranîna çekan cardê dest pê kir û heta ku ew pêvajoya çareserî têk çû. Yani ez bawer dikim niyeta hikûmeta Tirkiye jî sekinandina vê şerê bû û Dîsa ez bawer dikim yanî niyet ku bi tevayî ev şer bisekine bi rê û rêbazên siyasî çiqas çareserî çê bibe bi wê şeklî çareserî digeriyan dê ji ber ku PKK li ser sozê xwe nesekinî ev ew pêvajo têk çû. Birêz Zekeriya tu carî bi qasî ev care Parlamena Kurdistanê hêzên hevpeymanan Amerîka li navxweya Iraqê jî ew hêzên Baladestin siyasî ne, hem ji hêla siyasî hem jî serbazî ve li ser vê hêrişê herî dawî nehatine deng. Em dikarin bêjin yekdengiyekê li dijî vê bûyerê çêbûye li ser axa Iraqê. Ji aliyê tevahiya aliyan ve mirov dikare bêje. Bi taybetî hêrişa artêşa Tirkiyê bû ser Mexmûrê. Mirov dikare ji vir û şûnda çaverêyî çi pêşhatekê bike? Yanî dawiya van bûyeran ku derê ye? Yanî ez bawer dikim hem daxuyaniya Parlamena Kurdistanê de jî yanî divê şerê xwe ji ji Kurdistanê dûr bikin. Di wê daxuyanî de jî anîne zimê û Tirkiye jî dibêje divê PKK heta ku lûr be ez ê va operasyonên xwe ez ê ez ê berdewam bikim. Çare çi ye? Çare belkî derketina PKK ji derê. Madem Yani PKK dibê ez şerê me ji bo kêşeya Kurd e, ji bo xaka Kurdistana Tirkiyeyê ye. Şerê xwe çima di nav Kurdistana Iraqê de yan di Herêma Kurdistanê de berdewam dike? Lazim e mere vê pirsê bibersivîne. Lê ez bawer dikim li gor dîtina min yanê şerê PKK ne ji bo gelê Kurd e. Şerê PKK eger ji bo gelê Kurd biya, li kîja devera, li kîja parçeyê Kurdistan hebiya şer eger di nav du hêzê Kurd de hebe yek jê muheqeq PKK ye. Yanî PKK ji her kesî bêtir Kurda dikuje. Kurda erdê wan dagir dike, malê wan talan dike, zarokê wan direvîne. Yanî PKK belkî yanî ji van hinceta ku dide destê artêşa Tirkiye yan hikûmeta Tirkiye Heta ku li wê derê be û bi vê zimanê tund biaxife û çek bi kar bîne, wê Tirkiye jî ev hincet destê wî de wê Berê Zekeriya xwe wê van êrişê xwe berdewam bike. Tu carî wekî ev care PKK di daxuyaniyên xwe de bêminet nebûye ku bi eşkera dibêjin belê me hêriş encam daye û ew ê berdewam bin li ser liv û tevgerên xwe. Bi reya te PKK hêza xwe ji kê digire? Bi rastî PKK yanî yani êgo dixwazin vê welatê yanî em bêjin Rojhilata Navîn bi tevayî ne bi tenê Kurdistan van deverê din jî êgo dixwazin tê de hesabê wan hene dikarin tê de hinek siyasetê xwe amade bikin yan zemîn jê re hazir bikin PKK bi kar tînin. Yanî berî niha me dixwest ez xeberê xwe bînme wê ew kî PKK nêçîra wî ji xelqê re ye, keda wî ji xelqê re ne ji ji gelê Kurd re ye. Kê wezîfekî bidê rola xwe dilîze. Bi rastî yanî PKK ne yek perçe ye. PKK çend perçe ye? Hinek jê îrada wan di destê Enqera de ye, hinek jê îrada wan di destê Tehran de ye, hinek jê îrada wan di destê hinek dewletên Ewropî de ne. Kîja pêş ket ew jî li gor ajandeya wan dewletan tev digerin û çi ji wan tê xwestin yanî rojekî tiştekî dibêje, roja di hereketeke dî dike. Rojekî nêzîkî Rûsya dibe, êdî nêzî Amerîka dibe, rojekî nêzî Tehran e, rojekî qismek jî nêzî Enqere ye. Yanî bi Bi ti awayî rêzek û xetekî ku sabit jê re Yanî hêzeke ku li bin bandor û ecîndayên ewqas hêzên eqlîmî û di dîrokê de ku xuya bûye dijminên Kurdan e, dijminên parçekirina vê axê ne nexuya ka dê li ku derê bisekinin. Gelek spas bo Serokê Giştî yê Partiya Doza Azad Birêz Zekeriya Payçî Oxlo ji Diyarbekirê. Tu her hebî.